سیاستمدارên goveşarî dîdarana Kokiyên Kurdî pirsgirêk û çareserî, gojaliyên avenda lêkolînên stratejîk a Rojava ve li bajarê Qamşlo seldarxistin bûn, daxuyandin, got vê pirsgirêkên di navbera Kurdan de biriya diyalogê bêne çareserkirin. Sekreterê Giştî Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê Nasreddîn İbrahîm balkişand ser giringiya dîdara Nerelsê wiha got. Me di nîqaşan de behsa çawaniya pêkanîna Yekîtiya Neteweyya Kurdî di nava pergaleke demokratîk de kir. Hata da avakirin, da mezrandin, ji bo pirseke gelekî giring got em cefayê jê dixwin, ew jî ku nakokî çine di nav Kurda de. û em çawa karin va nakokiya çareser bikin. û em çawa karibin programeka siyasî netewî ji bo yek gotara Kurdî, ji bo yek rêziya Kurdî de milê pêkanîna mafê netewî demokratî ê Kurd li Sûriyê. Em bêhtirê dîtina jî dibêjin ku nakokiyê Kurda gelekî biçûktirin ji bercewendiyê got digihîne hev. Ji ber vê yekê jî ev nakokiyê ku hene nakokîna yanî gereke nebe sedem û sebeb ji bo yekgirtina netewî û yekrêziya mala Kurd. Endama Meclisa Jinan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Sêra Qasim jî dazanîn ku divê xebatên pêkanîna Yekîtiya Neteweyya Kurdî bi lez bêne kirin. Edvêj bo diyaloga Kurdî gerek zûtir li hat baldarxistin û ev fealiyetê civakî rêxistinê civaka sivîl, kesên rewşenbîr, ol û eşîr giş hazir bana ji bo ew ji ber ku ew civakê yanî saz dikin. أو هنا نتني طبقة سياسي أو أقوش حقيوي عش ما فيوي طبقة سياسي بردف كيف يجواكي فما تخصت أبكو جوين برين هابيل دار خصتن بري ديالوكا كردي دس فيبكي لجاردي يعني قافك باشه سياسة مداران دس نشان كرن قد دما پیش ده دوی تواهی جواکا کردی زختی لسیاست مداران بکن داکو خبات نیکیتیان توایی بلس بکورن.